Binavê heyva Sora Kurd em spasiya Qenal Heşt dikin ji bo vê kampanya gopêra bûn duho jî sih û çar erebe hatin teskilîn dist heyva Sora Kurd da ku bibin bersiva êşa gelê me goberê xwe da Cezîrê hemû pêdiviyê wa pêk werin em ê jî hewl didin tensîq bi Meclisa Efrînê re pêwîstî kêmayî êş li ku derê maye em bi hevdûra yek dest em tune bikin. Gelek spas ji bo wa û ji bo keda wa û her kesekî gobû alîkar distê xwe xiste nav distê Kurdê Rojava da ku ev êşa ha em bi dawî bikin spas ji bo hemû wa dist û çavê hemû wa sax bin Kurdê me başûr Kurdê me giştî cîhanê kesekî teqsîr nekir hemû ji hêla xwe de tişta gokarî bûn tişta got hate pêwîstê pê kirin û zêdetir jî spas ji bo hemû kesê got ev alîkariya ha pêşkêş kir û gihîştandin distê me. Em jî bi navê Meclîsa Efrîn bi navê goçberên Efrîn di sêre da berî her tiştî spasiya Kanala Heşt dikin got destê xwe dirêj kir bi erkên xwe welatparêzî Kanala Heşt carek din wek hemû kesên welatparêzên Kurdistanê wan jî xas alîkariyê kire goçberên Efrîn bisekinin. Li ser wê esasî em jî wek goçberên Efrîn spasiyê xwe sêre da Kanala Heşt ra dikin û di rêya Kanala Heşt da spasiyê hemû gelên Kurdistan, hemû gelên xêrxas got kanîn li kêlek goçberên Efrî û goçberên giştî goçber re bisekinin. Êşê goçbera di vê şertên zehbeta dibin berf û baranê da bi rastî daxî ku tu dibînî ji başûrê Kurdistan, ji bakurê Kurdistan û ji hemû dewletên derva ku wek Kurd bîn yek û yekîtiya ava kirin hin wek em jî wek goçber hinekî zehmetî ku em tê re derbas bibin êşê ku em tê re derbas bibin ew êşa li ser me pîçkê sivik kirin para xwe jî. Li ser wê esasî em spasî her yekî destê xwe dirêj goçbera kir û goçbera re bî alîkar û spasî her kesî dikin û di sêre da Kanala Heşt.